Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî. Diyar e qonaxeka nî ji temenê prosa siyasiya Iraqê dest pê kir ku ew jî çarem gera hilbijartinên civata nînerên Iraqê ye. Piştî nemana rijêma Be'es li sala 2005 ê yekem prosa hilbijartinan hate encamdan. Ewî demî xelkê Iraqê bi coş û xiroş tevlî wê prosê bûn. Xelkê Iraqê yê bi umêd bû. Serdemekê niyê siyasî, şêwazekê ciyawaz ji hikimraniya şimolî di welatî de berpa bibîtin. Hawlatiyê Iraqî yê çaverê bû bi rêka sindoqên dengdanê, ew bibîte biryarder ka kîjan layen û kame kesayetî desthelata vî welatî bigirine dest. Hawlatî yê bi hîvî bû, maf û jiyan û kerameta her take kesekî diparastî bin. Aramî, serwerî, yasa, destûr, xweşguzeranî, wekhevî, pêkvejiyan, avedanî û geşepêdana hemelayen şaperê xwe bi ser welatî de rakêşin û êdî gelên Iraqê jî di çend salekên kêm de mîna her gelekê cîhanê tevlî avakirina şaristaniyeta mirovayetiyê bibîtin. Lê di navbera yekem prosa hilbijartinan li sala 2005 û vê prosa niha dest pê diketin çi rû da? Pisyareke renge Şehrezad di 1001 şevên xwe de neşêtin bû şehreyarî vegêrît û bersiva wê bidet. Nek bi tenê demokrasiyet û maf û erk nehatine dabînkirin. Nek bi tenê xweşguzeranî û bextewerî nehatine dî. Nek bi tenê hejarî û bêkarî û bêdadî dabîn nebûn, belku welat bû gûma xwînê. Bajêr wêran bûn û tûka li ser kavle dîwarên wan dixwînît. Pêkhatên civakî di navbera Hisênî û Umerî û Îsayî û Mihemedî û Melikê Tawûs û Heyderî de hatine parvekirin. Axa welatî parçek bû Tirkiya, sê parçe bû Amerîka û Behra Şêrî jî bû Komara Îslamî. Hindî Daîş wêran kirî wêran kir, ya mayî jî hevpeymana temam kir. Hindî Daîş kuştîn, ser birîn, sotîn, bê ser û şîn kirîn, hindî wan jî ketine ber dirbên mûşek û firoke û topên giran û mane di bin herftên avahî û xanîkên xwe ve. Hewlatiyê Iraqî ma bê behr û zik birsî û bêçare. Demokrasiyet bû mitayekê pir mifayê bazirganî. Dahat û serwet û samanê welatî hate talan û ferhûdkirin. Derbarî astên perwerde û saxlemî û xizmetguzariyan jî wekû ereb dibêjin fehaddith wela herac. Aha bi vî şêweyî dê gelên Iraqê pê xwe dan ne derazînka prosekan ya hilbijardin û demokrasiyetê de. Aha bi vê tidarekê dê gelên Iraqê qesta sindoqên dengdanê kin. Evca kîjan hizb û layen dê milê xwe bi rastî û duristî dete ber vê barê ketî. Kê dê xwe li paşmayên van hemî karesat û mergesata kete xwe dan? Dê çawa careka dî baweriya vî xelkî hête avakirin? Erê pêdiviye çi bihête kirin da eva borî bibîte mêjû, paşa rojeka nû li ser bihête xemlandin? Marasona Iraq berev proseka nûya hilbijardinan dest pê kir. Bînerên hêja ji stûdyoya kanalê Badînan Sat silav li hewe bin. Hêja Hisên Hesen Nerm û Derwîş serokê lîsta 162 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan li parêzgeha Neynewa di rûniştina evro de ku yekem xeleke ji bernamê kandîd dê ji we re hête pêşkêşkirin mêvanê me ye. Da ku Hisên Hesen Nerm û bersiva van pisyara hemiya bidetin. Da ku bêjîte xelkê parêzgeha Neynewa bi taybetî kanê dê li ayindey û li piştî vê prosa hêtin çi ji xelkê Neynewa re hête kirin. Da ku Hisên Hesen Nerm û bû me û hewa vegerîtin wekû serokê lîstê. Dê çawa şêtin di va mergesata de karwanê lîsta xwe şeq ketin û hevalên xwe, bernamê xwe, projê ayindeyê xwe bo xelkî dete ruhunkirin û dê çawa lîsta wî baweriya xelkê neynewa. bi xwe rakêşîtin û dê çawa dengên xelkî li sindoqa kete behra lîsta xwe. Hesên Hesen Nermo Derwêş ji dayikbûyê sala 1959 ye li Nahya Elqoş. Helgirê bawernama Bekaloryos Endazyarî. Di xola duwem ya Civata Nûnerên Iraqê de endamê perlemanî bû. Mamostayê Peymangeha Teknîkî bû li parêzgeha Duhokê. Dîsan amaje pê dikin ku mamosta Hisên mîdyakarek jî bû li Kanalê Gelê Kurdistan bo mawekî kar kiriye. Mawê zêdetir ji 25 sala ye di biwarê siyasî de kar diketin û kesatiyekê berniyas û navdar e em şên bêjîn li seranserî deşta Mûsil. Mamosta Hisên gele bi xêr hatî ser seran, ser çavan. Zor spas. Me gelek tişt gotin. Ev hemî pêwîstî bersivdanê ne. Ne pisyarêt me ne, pisyarêt xelkî ne. Pisyarêt bajêr û derdora bijîn Mîsilê ne. Lê berî em bihên bersiva van pisyara xeleka bideyn, heger bi kurtî jî bîtin wekû serokê lîsta 162 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan parêzgeha Mîsil yanî pênaseka kurd jî bideye vê lîsta henê yanî eger tu pênase bikey bo xelkî bo dengderî bo bînerî tu çi dibêjî ev ev çi cure lîstek e? Belê. Wek hemû dinasin Yeketî Niştîmanî Kurdistan li ser astê Kurdistanê belku bitir bi Mam Celal ve têne nasîn. Lîst lîsta Mam Celal e. Bi rastî Mam Celal rolekî karêger hebûye belku li ser astê Iraqê bi giştî cêgel Kurdistanê. Di wî serdemî de wextê hatiye destnîşankirin bo serokatiya ku Iraqê bi rê ve bet rolê wî gelekî karêger bûye. Çend sala jî em wextê em li Bexdayê her çend e yanî wextê behsê Mam Celal dihat ku Mam Celal kesayetiyeke karîzmeke ya ya zor bi qewet hebûye qariye hemû pêkhatên Iraqê hemû aliyên siyasî ê li ser astê Iraqê kom biket û li ser mêzekî dîsa Mam Celal wesfa mukewinatê pêkhatê Iraqê hemû kiriye ku bi çepke gulek wek çepke gulek li baxçekî çend gul tê da û renga û reng ji ber hindê jî bi rastî Mam Celal rolekî taybet jî hebûye ku pûtepêdan guhê xwe bidete şarekî wek Mûsil çeng û Mûsil bi rastî van pêkhate ji bilî ji bilî pêkhatê ê sabî hemû pêkhatên Iraqê Mûsil dijîn em diqarîn Mûsil qelem deyn ewî jî her çende gotiye ku nimûneya ya Iraqa biçûk e. Vêca lîst lîsta Mam Celal e, lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistan e. Li parêzgeha Mûsil Yeketî jî rolê wê î berçav bûye her ji destpêka rûxandina rijêmê li 2003 û heta niha. Mamosta Husên Mîsil mîna her yani mîna gelek bajar û bajarkên Iraqê bigire zêdetir jî wan bajarên dî ya wêran bûy. Xelkê Mîsil yê aware û tengezar e vê gavê belaveyê li Herêma Kurdistanê li deverên dî yên Iraqê. Kêmtirîn binemayên jiyanê di bajarê û qeza û nahiyên ser bi parêzgeha Mîsil ve nemayne. Bû bû takê bijîn take kesê xelkê bajarê Mîsil. Yani rewşeka wekî vê de proseka dengdanê ya rast û bi serkeftiyane tu bêjî bihête encamdan. Yani prosa dengdanê û ev emeliya henê dê ya serkeftî bîtin di rewşeka wekî vê de Mîsil ku me berî nûke jî amaje pê kir kane çi cûre karesat bi ser xelkê Mîsil de hatiye. Belê. Baweriya min de li Mîsil xedreke mezin li Mûsil hate kirin. Nexasma 2014 hevriyekiyeke ew hebû bi hêz hebû di navbera kesayetiyên Sinne li Mûsil û kesayetiyên dî li Bexda êt hukimranî dikirin. Wî wextî de serok wezîrê Iraqê Nûrî Malikî bûye. Hevrikek ve qewet navbeyna Nûrî Malikî û belku em diqarîn bêjîn alêdî qelem bidin ke Usame Necêfî serokê perlemanî bûye. Di wî serdemî de ew hevrikiye cihê daxê ye ku tesîra xwe gehande Mûsil ke Mûsil hate ji destdan û rê hate xweşkirin bo wek yanî wek tenzîmeke wek DAIŞ ku cihê xwe bibînit û bêt yanî Mûsil hemû dagîr ket belku belku quweteke hêzeke mezin ye cêşê Iraqê li wê derê bû lê di baweriya min de ew hêze diyar e ji aliyê mirovên desthilatdar li Bexda yanî wî serdemî de îaz bi wan hat ku ji Mûsil vekêşin û ew bi Mûsil ew bacêrê deverê hemû bacêrê feqîr û jar tête qelemdan bi rastî yanî belku ji aliyê iqtisadî jî em dikarîn bêjin yanî ku asîmeke iqtisadî ye ya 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 Iraqê bûye xedreke mezin li Mûsil hatiye kirine. Li ser pirsyara te ez li gel te yanî belku xelkê baweriya wan kêm bûye. Ji van nakokiyên niho berî niho min bo te behs kirî lewane yanî rêja deng ya dengdera bo ku biçine dengdanê wan kêmtir biç li her bijartinê berî niho. Mebesta min zêdetir ew bû aliyeta aliyeta ya cêbecêkirina bêjin prosa dengdanê dê ya serkeftî bîtin bo nimûne heke em bêjin ji layê mufawaziyê ve dê bingehên dengdanê hêne vekirin, dê aramiyê hête parastin, dê dê kar bi şêweyekê heke erebî dibêjin selis dê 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 birêveçît yan ne yanî hîn hewa hîn agehdarî rewşê ne ku emeliyeya serkeftî bîtin. A baweriya min de ew yanî komîsyon bi karê xwe rabûye bi rastî. Yanî hemû cihê dengdanê jî dirust kirine û li Mîsil behra bitir jî belku li aliyê çepî li vê rexê bitirî aram e çonku aliyê êdî yê rastî gelek minteqe hatine wêran kirine li wan yanî hindek cihê dengdanê çê bidbîne vê rexê jî hindek cih mayne li wê rexa edî û ji aliyê ê emnî wan ez bawer dikim hêzên emnî Wek me'lûmatê me, wek kontaka me li gel li gel hikûmeta ya ya Mîsil fi'len jî ewan karê xwe kiriye ku bingehê dengdanê biparêzin lê ser xelkê dimînin ka dê çawa ew rêje rêjeyeke bilind ku bête cihê dengdanê. Hindek layanê heyn dibêjin Mîsil hemû layanên siyasî neşên bi azadî tê de kar bikin, êk du xelkê li jêr fişara Hindek layanê diyê siyasî evêt ku bo nimûne nuka hikimraniyê tê de dikin û renge yanî eva henê bibîte eger xelk neçar bibîtin yan neçîte dengdanê yan jî eger biçine dengdanê bi azadane dengê xwe neden. Hîn hewa ev pirs e. Kak Zekî tiştê wesayê heye ez bawer dikim. Çunke yanî bo me jî heta niha hindek hindek muşkîle ew dirust bûyne bi rastî. Yanî xelkê me heye pêşmergehê me bi ser Yeketî Niştîmanî Kurdistan ve ye. Bîtaqê twanê dengdanê yê li Mûsil yan jî yê li Beşîqe ew heta hedekî niho bin kontrola bin kontrola hikûmeta Iraqê de ne. Vije li wê hikûmetê jî cê desthilatdar zav in yanî ew hindek cîhat û tehên yan ser îstîxbarat ve yan emnil qewmî ve emnil wetenî ne. Zêdebarî hindê jî Bi rastî quweteke museleheke bi navê Heşdê jî niho li Mûsil rolekî heta hedekî ney baş dibînit bo ku zext li hindek pêkhate bête kirin nexasma belku em êk ji wan bîn wek Kurd nikarîn bi duristî li wê derê dengê xwe bidin. Li pêşî ketina Mûsil an dagirkirina wê ji layê DAIŞ ve di proseyê pêşî hingê de Kurda rolekê baş yê aktîf hebû yanî ta radekî beşdar bûn di Bêjin desthilata îdarî yan desthilata mehelî ya Mîsil de wekû meclis muhafaza bêjin dîsa Kurd şiyan hemî layanê dixwe ve hijmareka kursiyê baş li Mîsil bû civata nîneran jî dest xwe ve bînin. Tu tu teweqe dikey ku di vê prosa henê jî de careka dî Kurd bişên pêgehê xwe bizivirîn neve yan pêz biçine di nav vê prosê de dê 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 rolê Kurda çi bi? Di baweriya min de hemû teweqeat yanî heyne ku Wek Kurd belku hindek layenê dî jî yani ne bes Kurd wan ewan meqeda bi dest xwe ve neynin ew ê ê diberî niho. Wek te niho ji behs kirî, wek me gotî me ji ber hikûmraniya niho ew destelata mecmûeke ecizêt emnî ne belkû tesîrê li gelek xelkê dengder de nexasma xelkê aware me ye hey li hêre bitaqêt xwe dengdanê berî niho wê hatîne yanî tehdîs kirin ew li mîsil bûn. Eger bên û ew xelkê aware niho meselen Şêxan dijîn yan Dihok dijîn eger îcbar bikin biçine Mûsil baweriya min de hemû kes niqarit di van zurûfa de di van kewdana de biçit Mûsil dengê xwe bidin. Di nav kempêt awara de hemû lîstek şên azadane kar bikin û delîve bo tête rexsandin. Her çend ew pisyareke giring e, belku bi rastî kempên aware ev ê li devera Dihokê ji Dihokê bigire heta Silêmaniyê zorbeyê wan bin kontrola hikûmeta Dihokê yan Hewlêrê wan in. Her çend me em li gel wan rûniştîne, gel biraderê partî jî rûniştîne. Ew tişta ew mewzûa me behs kiriye ku rêgirê li hîç kadirekî nexasma partiyên Kurdistanî wek em wek xwe me behs kir wek Êketî Niştimanî Kurdistan ku rolê xwe bibînin di nav kempa de şol bikin bo dengdanê. Te me behsê wê rê kir ketina Mîsil û û atharê çêbûn piştî hingê ku delîva hindêrî ne mirov behs biketin bi rastî Renge mirov bi roja xilas neketin heke ser ketina Mîsil û encamên wê, baxivîtin û qonaxa piştî rizgarkirina Mîsil jî. Belê pisyarek li vê dirkê xwe bêjin tête pêş ew jî ew e Mîsil ket, wêran bû, talan bû, her tişt bi serî hat. Careka dî prosa rizgarkirina dest pê kir ev e û xirabtir lê hat. Heta nûke hîç kesek, hîç layenek li ser vê kiryara henê ye, kiryara ketina Mîsil, nehatiye xetabarkirin. Her çend hikûmeta Iraqê di wextê xwe de gotî hindek layen, hindek kesayetî beşdar bûn di muamira ketina Mîsil de. Belê heta nûke nehatiye nehatine eşkerakirin û kes jî nehatiye dadgehkirin û çi biryar jî derheqa we de derneketîne. Li vêrê pisyar ew e yanî tu te beşdariya di xoleka dî jî yanî endam perleman bû di xoleka dî jî ka perlemanî de û nûke serokê lîsteyê jî. Yanî Wekû perlemantar an wekû encûmenê nînerên Iraqê di xola bihêtin de dişêt çi biketin vê keysa henê de, di vî melefê henê de? Dişên serşûl bikin, dişên wî xelkî aşkira bikin û bidene dadgeha û û bihêne muhasebe kirin yan ne? Li xola niho ya berlemanî ke 2014 ta 2018 ez bawer dikim şol bo re hat bo kirin. Yanî komelek lijne li ewê heyne li perlemanî belku heta wextê em lê 26 lijne bûn. Lijanê êd profesyonel bûn yanî îxtîsas bûn her lijnekê karê xwe dikir. Ew şole hate kirin bi rastî yanî xelkê tawanbar jî yê hatiye destnîşankirin lê cihê daxê ye û ez berpirsyar im li ser vê ser vê peyva xwe ku dadgeh li ser astê Iraqê Ya siyaset di karê wê de tête kirin. Yanî desthilat di destê cîhetekî mueyen de ye, yanî ew layenê mueyen. Karê siyasî wesa lê hatiye ku tesîr li ser dadgehê hatiye kirine belku gelek melefat bi hezaran melefat ne bes melefê Mûsil wê hatine laydan wê li ser refka hatine danan da ku ew îcraatê tu dibêjî nêne kirin. Baş e. Yani diyar e dê dê karê hewa wekû parlamentar yani wekû civata nîneran wekû bijin danana yasaya ye û çavdêriya cêbecêkirina wa yasaya ji layê hikûmeta hikûma tenfîzî ve yani bijin an desthilata tenfîzî ve dîsa çavdêriya rewşa ya ya welat ye bi şêweyekî giştî. Heke em bihên behsê behsê Lîsta 162 bikin bo nimûne. Pêdiviye çi bihête kirin ji layê perlemanî ve mebesta min. Çi bû parêzgeha Mîsil bihête kirin? Yani yani pêdiviye çi bû bihête kirin? Dê rolê hewe çi bikin? Hîn dê şên çi kin bo xelkê Mîsil bo parêzgeha Mîsil? Wek te amaje pê dayî niho perlemantar An ku li Perlemanê Iraqê ew bi xwe du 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 wezîfeyê tên. Yek jê wezîfeyeke teşrîî ye. Yanî yasayên ku bêne ew kirin bêne munaqeşekirin li perlemanî û bêne teşrîîkirin. Ya duwê jî aliyê ew ê, aliyê çavdêrî ye, aliyê reqabî ye. Baweriya min de Êketî Nîştîmanî Kurdistan wek lîst berî niho jî hemû di harîkar bûne çunke li 2010 ya ta 2014 jî Serokê Lijna Qanûnî jî wek Kak Xalid Şiwanî Serokê Lijna Qanûnî bûye bi rastî li Perlemanê Iraqê çendîn yasayên êd ku hatîne Berlemanê li Berlemanê Iraqê li wî wextî înayne û muhawele kiriye ku înayne pêş bo ku bêne ew yasane bêne teşrî kirin. Di vê qonaxê de baweriya min de bo Mûsil ka çî bête kirin wek me behs kirî Mûsil ji gelek pêkhate pêk tên. Pêkhatên biçûk nexasme çî êzidî bid, mesîhî bid, şebeke kakeyî ye. Hemû pêkhatên biçûk lêre dijîn li ser astê Mûsil. Hindek yasa heyne ku bêne ew yasa bêne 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 teşrî'kirin li berlemanî bo parastina van pêkhatên biçûk bo paşerojê û ew yasane biçine cê cê cêbecêkirinê. Yanî çawa bêne parastin? Yanî mebest parastina pêkhatên biçîk hemî Iraqê bes heke em mîsil wekû nimûzecekê misaxer werbigrîn Êzidiyê tê de, şebekê tê de, mesîhiyê tê de, hindek Tirkimanê tê de. Yanî eve çawa bihêne parastin? Yanî rêk tanzîmeka wek ya DAIŞ wextê hatî bi ser mîsil da girtî xwe îtîraf bi çi yasa û destûra nekir. Ji bilî hindê wekî te nûke berî nûke amaje pê kirî hindek layenê yê hikûmran mîsil da renge îtîrafê bi yasa û destûra nakin wekî xwe teserruf dikin. Yanî hindê çawa şên mîkanizmekê danin bo parastina Dimînêt dimînêt li wê derê çunku hewpeymanî çêdibin bi rastî yanî wek lîsta Yeketî Nîştîmanî Kurdistan yanî em diqarîn hewpeymanî li gel gel layenê diyên siyasî bêne kirin belê eger te behsê Daeş kir rast e Daeş hat û ku îtîrafe bi hîç şêwekî tiştekî neket lê ew xelkê Daeş yê hatî Ne hemû ji Efxanistanê hatîne. Yani ne hemû ji xaricî ji xaricî Iraqê hatîne. Belku xelkek wê hey el Mûsil yan li dorûberê wê hawkar bûne, hawkarên Daiş bûne. Bo parastina van van pêkhatên min gotiye te yani eger yasa bête cêbecêkirin ew xelke î diyar e niho. Î nasiyar e. Yanî ew xelke biçine dadgehê û bêne dadgehkirin Da li paşerojê eger eger yanî rêxraweke dî ye tundre wisa bêjet ku bêt mesela li Mûsil yan li dewrûberî Mûsil karekî hosa biket da ev xelkê dî belku hawkar nebit. Baş e el ez bijim heş layê Perlemana Iraqê ve tecrîm û tehrîma Hizba Be'th hate kirin. Yanî heta nûke jî ew yasa îctîsasê ya berdewam e di Iraqê de. Yanî Hizba Be'th bi şêweyekê mutlaq hate hilweşandin û hate tehrîmkirin. Perleman şêt pêngavekê pavêjît an yan yasayeka wî şêweyê danîtin ku hizbên radîkalên dînî bihêne tehrîmkirin, nehêne duristkirin di Iraqê de. Ji bilî DAIŞ ku ew ew îtîrafê bi yasa û destûran naket. Belê bêguman weye bo çi nabe taban li ser astê Iraqê û perlemanê Iraqê û Û em wek dewleteke xwe bi demokratî bizanîn, arê wela em dişên yasayên wisa ku ku li berlemanî bêne dirustkirin, çî ji aliyê serokatiyê bê, çî ji aliyê ê lîjanê berlemanî ew yasa bêne dariştin û bêne teşrî'kirin belê. Yanî ez dê me ser ketina mîsil mamosta. Te jî amaje pê kir ku hindek kes berpirsyar bûn ji ketina mîsil. Daîş bi tenê nebû. Daîş renge 300 Kêmtir ji 300 tirmbêla hatin yan ji 300 çekdara hatin daxilî Mîsir bûn. Li goreyê zanyariyê te kesayetiyê dî, layanê dî yê yê beşdar di muamira ketina Mîsil de kî ne û heta nûke nehatîne nehatîne dadgehkirin? Li ketina Mîsil min got te yanî ew hevrikiya ya çêbûyî ji ber nabeyna cîhatên destelatdar li Bexda û belku hindek hindek mirovê dî evêt ku sine bûne sebeb yanî ku ketina Mûsil. Bêguman hindek cîhatê dî hebûn yanî li gel Daişî belku lê baweriya min de ewan herçende hindek cîhat hebûn ku xwe bi ser rijêma Be'es ya berê ve digirêdan. Pêşiyê jî wextê wextê Mûsil DAIŞ hatiye di Mûsil de her çende ewan amaje pê da ku dê parêzgehekî Mûsil danên û li manşetê televîzyonê jî ne bes parêzgeh belku belku qaîd şurtekî jî danên û navê wan jî destnîşan kirin. Lê wextê evan evan cîhetê dî dît ku DAIŞ bi wî rengê xwe ê ê Ê ku ê wehşî hatin, wehşî li salanê piştî 2000 ê ku hatîn, ewan xwe vekêşa bi rastî. Li wî projê wan ew bû DAIŞ bi tinê de li meydanê ma û tiştê hatiye kirin hate kirin. Nûke vî serdemî de ez ê ser lîsta 162 pisyarekî kem. Hîn tişên biçine di senterê bajarê Mîsil de kar bikin. Hewe çi peyamek bo xelkê Mîsil heye yanî bi aşkerayî bi zelalî hîn dê çi bêjine xelkê Mîsil ayîndeyî dê çi bo xelkê Mîsil kin yanî hîn nû kes şên biçin Mîsil de kar bikin yan ne û heke her hîn bişên kar bikin hîn dê çi bêjine xelkê Mîsil. Ji aliyê komelayetî her ji destpêka 2003 bi rastî Êketin Nîştîmanî Kurdistan siyaseteke hekîmane hebûye li gel hemû pêkhate li gel hemû şeraîhê dî yanî. Cora elaqatên bi qewet hebûne navbeyna Yeketî Niştîmanî Kurdistan û ew ew xelkê dî yan çî mamostayên zankoyê bin yan yan jî nojdar bin yan jî endazyar bin yanî ew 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 tişte heta niho wê mayî. Lê em dê karîn biçîne daxilî Mûsil belê me mektebek ji bîroyek ji we vekirî niho li Mûsil. Yani hîn şên bangeşa xwe ya hilbijartina daxilî Mûsil de bikin? Bîroyek nûneratiya me li bajêrê Mûsil ma hey ser malbendê ê haftê Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan malbendê Neynewe. Malbend boçî neşiya heta niha zivrîdin an hindek baregayê diyet partê Kurdî? Heta niho heta niho ew cora îtîfaq çênebûye bi rastî navbeyna me û desthilata ku li Mûsil. Desthilat kî parêzgeh zivirî ye wê dirkê? Parêzgeh wê zivirî belê ya. Yanî yanî pêwîst e hîn Tensîqê digel parêzgehê bikin. Tensîq me li gel parêzgehê we heye. Her çend deverî niho jî yanî wek malband em ê çûn gel parêzgehê jî rûniştîn. Lê heta niho îtîfaq nehatiye belku muşkîle ne di parêzgehê de muşkîle min gote te ji dest cîhatê diyê desthilatdar wek heşd yan eciziyê diyê emn wetenî yan îstîxbarat heta niho me neşiyaye ku îtîfaqê li gel wan bikin çunku malband wextê biçit malbandê hizbî Endamê serkirdayetî me berpirsê malbandî ye. Endamê serkirdayetî ne meqûl e bê hîmaya pêşmerge û biçit. Heta niha îtîfaq nehatiye kirine ji ber mesela pêşmerge. Layanê diyet siyasî heke em bijînit erebî baregayet xwe vekirîne? Hemû baregayet hizbî wê heyên yanî. Me ji barega wê hey li Başîkê me hey, me li Zimar wê hey. Ne di senterê bajarê Mîsil de. Senterê bajêr jî de yê heyne erê. Barega wê heyên bes bê hîmaya ya çekdarî yanî ew çekdar û ew li wê der çênabin ille Ille cîhatên ên min gotîne te. Heke em piçekê beref babetekê dî biçîn Şingal. Şingal nek carekê yanî ji bilî ketina Şingal destê DAIŞ de û ew karesata bi serê xelkê Êzidî hatî li wê deverê dîsan careka dî hata rizgarkirin û careka dî li gorey hindek terîfata ya ketiye ve. Her çend ez bar dikim nûke jî baregayê li hindek layanê siyasî yê Kurdiyê di mayne Şingalê de Ji wan re jî renge hevalê têketî niştîmanî jî di wê dekê de bin. Hîndê çawa şên careka dî hew nasname hew ya qewmî ya Şingar û deverê diyê deşta Mîsil dê bû zivirîn neve. Hîndê çawa şên nav wî xelkî da kar ken. Ewî xelkî îstî'dad heye dengê xwe dene lîstêt Kurdî bi taybetî jî metelen lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistan erziyeteka guncay heye li wê dikê hîn tê de kar biken yan ne. Hîn dê li ser çi şûl ken li deverê Kurdistanî? Li deverê Kurdistanî te behsa Şingarê kir, ez behsa Şingarê kem. Şingar her ji karesata yanî ya dest pê kirî li sê heşt 2004 xelkê Şingarê helwîstê ê ketî baş dinirxînit. Yanî dizanit. Çunku em ne berpirsyar bûne bi rastî di karesatê de û belku piştî hingî jî yanî ew tiştê çêbûye. Zêdebarî hindê yanî Êketî Niştîmanî Kurdistan bi revanî Şingarê kiriye û ji deverê dî jî wek zumar şehîd ji me dayne. Belku belku heta niho rêje ya ya şehîdên Êketî Niştîmanî Kurdistan piştî karesata Şingarê dest pê kirî li wanê heta geştine 140 şehîd. Şehîd me li Şingarê dayne ku bi revanî Şingarê hatiye kirine. Di wî serdemî de jî piştî karesata Şingarê dest pê kirî bi rastî sêy heşt pêncî heşt saet şeşî beyanî berpirsê malbendî malbendê Mûsil di rêya Rojava re yanî heftî û du saet hêj têneperî bûn ku ew karîse bi ser Şingarê hatî wê geştê çiyaye Şingarê. Mewqifê Yeketî li gel komelek kadirêt êd xelkê Şingarê û komelek kadirêt êd Malbendê Mûsil jî wê çoyên berevanî li wê derê jî li ser çiyayê Şingarê berevanî li Şingarê hatiye kirine. Yanî nûke ew ew bijin şirova te daye waqeê wî wextî. Têra hindê heye ku xelkê Şingarê baweriya xwe bideta lîsta lîsta hewe û kandîdêt hewe. Em gelek digerên taban em nexasim. Erziyet ya xweş e li wê dirkê ku bi azadî xelk dengê xwe bidet yan ne? Erziyet li wê der belê xweş e bo yeke Çunkî vê gavê bo nimûne dibêjin Heşda Şeibî bara pitir ya musaytire ser wezî û. Ne hemû dever yanî li Şingarê belkû Senterê bajarê. Senterê bajêrî rast e û Heşda musaytirin belkû hindek Cemaetên Êzidiya ji gel wan in wek hejde yanî wek li gel gel wê hejdê ne û hejmara wan kandîd ji wê tên kandîd hejmara xelkê vegeriyaye bajarê bajarê Şingarê yanî çend in çend ji sedê vegeriyayne em şêbî nav senterê bajarî gelek vegeriyayn yanî bawer dikim heta 80 sedê jî vegeriyabin. Ew ê noket kempa da rêk bûna hêta dan biçin yan jî ev xwe navegerin. An an waqeê wa naxwazîtin bijîn. Axir aliyê xizmetguzarî belku hindek kêşe û hebûne. Tu zanî di vê qonaxê de çend çend sal tê perrîn yan ji 2014 heta 2018 ku niha em tê dayne. Ji aliyê xizmetguzarî her çende niho jî ji aliyê kehreb û ez bawer dikim wez'ê Şingarê baş e. Bitir li hêre li van kempa Ev rêkxirawên nêvdewletî û harîkariya wan diket heta niho ku rêjeyeke mezin wan li hêre mayne. Zêdebarî hindê jî wek em dizanîn yanî piştî rêk hatîne girtin çek xelk li hêre maye li kempa niqarit careke dî vegeretiya cê. Nûke wekû serokê lîsta 162 ya Yeketî Niştîmanî heker eger meselan bêjin cumlekê de. An di çend peyveka de tu gel xelkê Şingarê baxivî tu dê çi bêjiyê? Tu dê bêjiyê hîn dê bi wana çi keyn li ayîndeyê yanî piştî emeliya întîxabî? Tu dişê çi bi wana bikey? Bêguman me got te wek parlamentar yanî ew ê biçite Bexdayê vê tîşol bête kirin li wê derê li berlemanî Çunka bitir muwazene yanî bitir bûdce destê yanî destê me de ye ku em berevaniyê jê bikeyn. Bûdceyê de çi ken yanî? Bo xelkê Şingarê heke em em. Bo xelkê Şingarê belê. Ew me ne xelkê minteqa minteqa Şingarê êk ji wan minteqayê minteqê di menkûb e ku hatiye qalemdan berî niho jî. Berî niho jî. Vêca em wextê biçîne wê derê yanî kar bête kirin Bûdceyekî baş bête terxankirin nexasma bo bo Şingarê û wêrankirina Şingarê û ew karesata bi ser hatî ew trajîdiya yanî ya ya bi rastî ku ku gelek nexweşiya de derbas bûn. Yanî gelek cara dê me gulê bîtin bêjin hewl bihêne dan bo nasandina karesata Şingarê wekû cînosayd ser mistewaya Iraqê û cîhanê. Perlemanê Iraqê yanî danpêdan kiriye wekû cînosayd yan ne heta vê gavê? Ma boçî behsa Berlemanê Kurdistanê nakin ewilî Berlemanê Kurdistanê ew tişte nekiriye tano. Yanî li Iraqê jî nekiriye. Li Iraqê jî nekirîne bes hewl gelek hatîne danet rêya rêkxirawên êt êt mirovayetî û kesayetiyên Êzidiya bi rastî hewleke baş dayne nexasme ji dervey welatî Ku ew ew doz gihandîne gihandîne qonaxekê ye belku eger rêgir nebin, eger rêgir li hêre nebin li Kurdistanê. Kî rêgiriyê diket? Wellahî desthilat desthilatdarê li hêre. Hikûmet? Hikûmet. Hikûmeta partî wê ketî? Ê pa hikûmet em niho hetano hevpişkîn. Bo çi rêgiriyê diket? Ha? Bo çi rêgiriyê diket? Çend hewl hate dan. Yanî ew ê li derve hewlê li derve bo hindê ye vê pirsa hanê bigehîne kîrê bigehîne mehafilê dewlî? Mehafilê dewlî berê. Û ev rêkê nedan? Rêk hetano nedanî her çend hewl hewl daye ku li hêre li Berlemanê Kurdistanê ew tişte bête kirin pêşî eger Berlemanê Kurdistanê wek wek qeziya Şingalê hat ba hat ba naskirin bi cînosayd Hat ba qelemdan ya ji were belku li ser astê Ewropa yan jî Emrîka yan jî yanî ew hemû rêkxirawên ên mirovayetî dê harîkar be. Heger Perlemanê Iraqê bihête nasandin wekû cînosayd, îtîraf pê hate kirin wekû cînosayd. Beramber wê dê çi bo xelkê Şingarê hête kirin? Yanî yanî heke hate terîfkirin wekû cînosayd. Axir heger hate terîfkirin gelek ew heyne, gelek tişt heyne. Êk jê mesela avakirinê mesela tewîzat e. Tewîzat gelek muhîm in yanî bo xelkê Şingarê. Çi tewîza ya ya madî û ya menewî û bitir ya madî bo avakirina Şingarê. Û û Muhasiba xelkê muşarik jî di wê emeliyê de. Bêguman, bêguman ew jî êk ji wan xala ye. Êk ji wan yanî dê muhasebe ê te kirin ew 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 kesên ku bûyne sebeb ê vê karîsatê. 51 salê ji axa Herêma Kurdistanê piştî bûyerên 16 Oktoberê hatine ji dest dan ji layê ji layê hêzên pêşmergehî ve yanî ku bi hêzên pêşmergehî desthilat bûn wê dirkê. Madê 140 ew ê ku bijîn çendîn sal ser ser ve çûyîn û nûke dibêjin nafidil mef'ûl ereb dibêjin. Yanî madê 140 maye nemaye hîn dê şên careka dî sax keneve ew deverê me ji dest dayîn dê hîn wekû parlamentar Parlemana Iraqê de dê çawa şên muhawelê ken careka dî tetbî'a wan menteqa bihête kirin û û zivirneve. Mada 140 madeka destûriya Iraqê ye. Ewan wî wextî de diyar e şareza bûne yanî maweyek danabûn bo cêbecêkirina madda 140. Çunku madda 140 yanî ew deverên ên hatan ho jî wek te gotî çiyên mayîn çiyê me ji dest dayîn li vê dumayê lazim e sê qonaxa re derbas be. Tetbî û ihsa û îstîfta. Şimûlî hemî menteqa made 140 ketin an bes Kerkûk? Made sed na nexêr hemû madê menatiqa ew ew menatiqê made 140 hemûan belku hindek menteqeyê hên ser ser parêzgehê Ereba. Hindê çawa şên evî madê henê careka dî sax kene ve û dê ferz ken ser hikûmeta Iraqê ku bihêtin xwe lê bikete xwe dan û tetbîq ket. Ji aliyê wan ewan çimku heta 2007 bûye heyva 12 di baweriya min de nazanim eger ji bîra min neçûbit. Piştî 2007 ew hesab dikin ku ew made ye miriye. Lê dê çawa ê te zîndûkirin dîsa destûrî de li madê taliyê behs dike bêjit lazim te'dîla destûrî bête kirin. Et wî wextî de bêje eger em muhawele bikin te'dîla destûrî dê pêdivî bi îstîftayê bît yan ne? Bêguman dizvirne ser wê madê mada 140 çunku madeke destûrî ye û yanî dê îstîfta Qesda min wextê destûr hatiye hatiye pesend kirin, îstîftaeka şe'bî li seranserî Iraqê hatibû kirin. Heke tu madekê dî te'dîl yanî qeza te madekê dî te'dîl bibîtin, dê îstîftaeka dî bo te'dîla wî hebît an. Her dîsa ew lazim bêxina dengdanê dîsa bo bo îstîftayê. Bo destûrî te'dîla destûrî. Mamosteyê berêz yanî zivirîne ser Parêzgeha Mîsil û emeliya întixabî şêweyekê giştî. Hindek bijin rêgiriyêt heyn, bêjin hindek rêgiriyêt heyn ku prosa întixabî, emeliya întixabî li Mîsil ya serkeftî nabîtin. Bo nimûne heta vê gavê jî sicilêt naxiba nehatîne paqijkirin. Sedan navê tê de ku ku digel DAIŞ bûn û nûke nediyar in, yê berze ne. Bi hezaran nav yê tê de ku yê hatîne kuştin şerê Mîsil de û renge cenazê geleka heta vê gavê yê bin enqazê xaniya ve. Yanî sicil naxibîn bi xwe bi xwe dê bîte erqelek ser wê dirgê an şûr ser vê rê hatiye kirin ew dê çend tesîrê meselen li karê întixabî ketin dê çend tesîrê li lîsta ketin bi taybetî lîsta hewe. Ew bêguman çengu du sê rengê ew ê dengdanên wê te wek yanî wek komîsyon. Ewan êd hindeka jî kartêd xwe tînan ew kartêd êd nû ew hîç guman tê danîne dê çine dengdanê û çû tezwîr jî ez bawer nakim bête kirin. Ew kedî heye ku ew kartên kevin eger bêne bikarînan komîsyon meselen biryarê ser bidet Ew kartên kevin bêne bikarînan ew jî bo me baş e. Lê ya xirab rastî bo me ew e ku elasas bingehên dengdanê bêne vekirin wek teswît el meşrût ew dibêjinê. Yani teswît el meşrût ew herêk çi dê hewiya xwe çit. Yani hewiya ehwal medenî ye. Navê xwe dê hebet û dê navê secil kin û dê wek ew ew e yani ku navê wî jî zerfekê kin û pavêne sindoqê de. Li hêre bo me ew ew tişte bi rastî xirab e. Çunku xelk dê dê tirsit wextê navê wî ser zerfekê bête nivîsîn bêguman çê dibit bitirsit û dengê xwe bidete cîhatên dî ê desthilatan. Li deverên ji derveyî bajarê Mîsil jî bi heman şêwe ye yan dê emeliya întixabî ya ya tebîî bîtin meselen? Bes li kempa. Wesa îtîfaq hatiye kirin ku eger bê teswît meşrût bête kirin. Çunku û xelkê aware li hêre. Wek melumat nizanim heta niho ka muwafeqe kirîne an ne. Merkezekî li feydê bête vekirin êk li Şêxan û êk li Kelekçî. Eve bo xelkê aware. Xelkê aware zor li Dihokê hey. Ew xelke ku biçit li feydê dengê xwe bidet û ê li devera Şêxan jî biçin Şêxan dengê xwe bidin. Eva wek merakiz dibêjine merakiz li meşrûta. Me wextekê kêm yê may dê wê delîvê bo cenabê te hêlim. Yanî dîsan bi zivrî û te çi peyam hene bo xelkê Mîsil lîsta 162 ya Yeketî Niştîmanî ya Mam Celal ya xelkekê dilsozê vî welatî û bajarê Mîsil û parêzgeha Neynewa bi şêwekê giştî. Yanî peyama hewe bo xelkî çi ye di vê prosa henê de? Hîn dê bo xelkî çi ken? Bi rastî peyama min wek serokê lîstê û wek lîst hemû bo xelkê Mûsil ku lîsta 162 lîsta Mam Celal e ke Mam Celal hatiye wesifkirin berî niho ji bi Semam Emanê Iraqê ye ku ew bûye yanî li wî serdemê xwe Iraq hemû Iraq hemû înaye nêzîkî êk yanî ew ew aliyên siyasî hemû nêzîkî êk kirîne. Wek lîst lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistan eger hat û em serkeftîn û biçîne Bexda em hemû hewlêt xwe dê êxînet xizmeta xelkê xwe xelkê Mûsil xelkê dewrûberê wê wek me gotî nimûne nimûne Iraqeke biçûk e ke Mûsil hemû pêkhatên dîn tê de jîn û dewrûberê Mûsil nexasme piştî Mûsil hatiye wêrankirin û dewrûberê wê piştî ew rûdanên ên li DAIŞ ku bi ser bi ser bajêrê Mûsil û dewrûberê wê hatîn. Hemû hewlên me dê hebin ku li paşerojê bo avakirina bajêrê Mûsil û dewrûberê wê û Şingar û û Zumar û bigire Tilkêf û heta minteqa Kakeya û Beşik û Bezan. Birêz û endazyar Hisên Hesen Nerm û Derwêş Serokê Lîsta 162 li parêzgeha Neynewa. Di me hindek dîdar û çavpêkeftinê dijî hebin di rojên dahatî de. Spas bo vê rêniştinê û bo rûnkirinên te. Bînerên hêja heta dîdareka dî bimînin şad û bextewar.